Bîneran çend demjimêrekên kêm mayne em dê xatira xwe ji sala 2025 xazîn û berev sala kanî sala 2026 çîn. Di her helkeft û münasibekê de xelk gelek qesta taziyatiya û şirînahiyan dikin ji bo hindê kêk û şirînahiyan biben di nav xêzanên xwe de di nav hevalên xwe de evan kêkên henê qet ken û evan ser sal û helkeftên henê bi xweşî di navbera xwe de derbas bikin. Em li êk ji şirînahî û taziyatiyayê ne li bajarê Duhokê ji bo hindê bizanîn di evrûke de xelkê çawa qesta şirînahî kirîna şirînahiyan kirîne çawa evrûke xwe berhev kiriye. Kekê Newzad digel me de ye. Kek spas bo vê derfetê te bûm da ba diyarkirin te evrûke de xelkê çawa qesta hewe kiriye û çi tişt daxwaz kiriye. Her wisa bi xêr hatin destpêkê bo hatina we vêrê. Elhamdulillah rastî cihozêka ferqa hey salên borî ku xelk qesta me dikin bo şirînahiya her wisa me kêkê cûre cûrê çêkirîn cuda ne salên borî her wisa qesta kêka dikin her wisa şerbeta muecenata beqla. Çi tiştekî pitir xelkî dixwazî li ser heye ji bilî kêkê? Ji bilî kêkê bêkotiya monê beqlawê me rastî beqla me gelek axş e. Ya qesta beqlawê dikin şerbeta dikin gel kêka çi nav mala de bin yan jî biçine mezrea bixwe biçine erdekî war tişta gel xwe bibin. Ev rûke de teqrîben nêzîkî çend kêka hewe çêkirîne hîn bi daxwaziyê xelkî ragiheştîne? Elhamdulillah em dîv daxwaziya xelkî gihiştine me Ededekê zor çêkiriye ji kêka me gelekê çêkiriye elhamdulillah di têra xelkî ker. Belê. Yani daxwaziyê xelkî hîn vê ragiheştin ew tiştê xelkî ji hewe daxwaz kirî ji bilî kêkan bijîn kêkê wan ew ê wana daxwaz kirîn dîv dilê wan hîn vê ragiheştîne we çêkirîne. Em wek stafê mişmiş me xir hazir karobarê xwe kirîn me ededekê zor yê kêka çêkirîn me daxwaziyê tu hemiyê cibecê kirîn elhamdulillah. Ew daxwaziyê bû tên yanî pitir daxwaziyê kêka serê salê ye ku jimare li ser bin yan çi tiştekê cuda hatiye? Heyet hatîne ku daxwaz kirin ku kêk bin jimare 2026 ser çûn em diçîne saleka nî de her salê û kêkek û nexşek xwe teynîr serê salê ecwayê serê salê bin ew kêke ne. Û buhayê wan çawa ne? Buhayê van kêka çawa ne? Buhayê wan gelek guncayne. Gelek guncayne. Dîv kêka talebiya her talebê ku sereke her her kêkek ku buhayekê hey bes buha gelek guncayne.